Li Cirûd Nehlê ya sînorî li devera Qelemon li gundewarê Şamê û li gorî toreyên nûçeyan şergerên Artêşa Azad kemînek ji hin komên milîşyayên Hizbullah a Libnanî vedan û di encamê de hejmarek çekdar hatin kuştin û birîndarkirin. Li heman demê Artêşa Azad di operasyonekê de qişleya bajarokê Psîma li devera Wadî Beredî li rojavayê Şamê armanc kirin û di encamê de hejmarek ji pasvanên Komarî û Şebîhe hatin kuştin. Hevdem pasvanên Komarî û Şebîhe neçar man ku ji deverê vekişin. Li hêleke din nivîsgeha navendî ya Ğûta Rojava li Şamê da diyarkirin ku pevçûn li hundirê şaxê salixgêriya leşkerî li bajarokê Se'se'H û Xan Şîh di navbera hêzên rejîmê û Artêşa Azad de qewimîn. Li bajarokê Zibdîn li Ğûta Rojhilat li Şamê zarokek û jinek bi guleyên nîşangêrên rejîmê hatin kuştin. Ew jî dema rejîmê ji 150 malbatên bajarokê Zibdîn ê dorpêçkirî xwest ku ji bajêr derkevin lê paşê di kemînekê de ji sivîlan re vedan û bi guleyan ew armanc kirin û paşê ew binçav kirin. Di heman demê de hêzên rejîmê hewl dan ku ji aliyê Noba ber bi Çiyayê Kurdan li Laziqiyê ve bi pêş bikevin. Lê ew rastî bersivdayîna Artêşa Azad ve hatin û neçar man ku ji deverê li paş danîna windahiyan vekişin. Li Der'ayê Toreya Pakrewanên Hewran ragihand ku 300 endamên Hizbullahê gihan leşkergehekê li rojavayê bajarokê Mosbîn li gundewarê Bakur. Ev yek di demekê de tê ku hê pevçûn li derdora Til Rîd û rêbenda Eyn Efe li heman deverê berdewam in. 11 2014.